37,000 کەس لەڤر لە کامپا هۆلێ دژین کۆپرانی ئەوان ژن و زارۆکیان چەکدارên berêyên Daişê rawestandina karê rêxistina mirovî ya Blomontê ku pêdiviyên wan dabîn dikir jiyana wan xirab kiriye. بلومونت مستلمة كل شيء من موضوع النظافة وموضوع بلومونت هەموو تشتێک لە خوا گرتبوو پاقژی گاز و گەرمکردن خواردن بەلگەنامە و ئارشیڤ لەو مادەما بلومونت کار ڕاوەستاند ڕەوشەمە gelekî têk çû. Nişteciyên kampê dibêjin xwarin diqede pêdiviyên din ên bingehîn jî kêm bûne we mameleyên wan jî rawestiyane. صار لنا 6 سنين بالمخيم وتعبنا. 6 ساڵن li vê kampê dijîn em westiyane. Hevjînê min li Baxozê hat kuştin. Em wêran bûn. Li vir jiyana me gelekî zehmet e. Em belgenameyên xwe dixwazin da ku vegerin Iraqê. Rêvebera kampê Cîhan Hena dibêje rawestandina karê rêxistina Amerîkî wiha kiriye ku birêvebirina kampê zehmettir bibe. تفاجأنا بتوقيف الدعم. ام ماتماییمان دما کو پشتگیریya hejmarek ji wan rêxistinan ên di kampê de kar dikin hat rawestandin di nav wan de ev rêxistinên ku birê ve dibirin ku rêxistina Blumont e. Vê yekê bandoreke mezin li kampê kir. Li gor rêvebera kampê rêxistina Blomontê rojane bi bihayê $4,000 nan dida nişeciyên kampê ku vê yekê bargiraniyeke zêde li ser rêveberiya Xweser kêm dikir. Metirsiya emnî jî li ser kampê heye. Nêzîkî 16,000 nişeciyên kampê Iraqî û 15,000 din jî Sûrî ne. 6,300 kesên din di beşeke cuda ya kampê de ne ku xelkê 42 welatên dinin û hilgirê hizra Daişê ne. Li gor rêvebera kampê ji aliyê Hesedê hikûmeta Iraqê Amerîka û hevpeymaniya navdewletî ve ji wan re hatiye gotin Daeş amadekariyê bo êrişê dike ku goman tê kirin yek ji armancên wê kampa holê be.